Temaşevanên hêja Yekîtiya Niştimanî ya Kurdistanê malbenda xwe ya Şingalê niha li bajarokê Sinûnê vedike wê peyamnêrê me Nasir Elî ji pêşiya avahiya malbendê zanyariyên zêdetir bide me. Nasir dem baş. Nasir îro malbenda Yekîtî li Sinûnê tê vekirin ev malbend kengî vebûye li devera Şingalê ji bo çi li Sinûnê vedibe? Belê hîvîdar wekû biryara fermî kitaba fermî gehiştê ya vekirina bingehê çi bijin malbendê Yeketî Niştimanî Kurdistan li qeza Şingal ku biryar ew e li Sinûnê bêhte vekirin rêwrismên vekirina wê ku roja Yekşemî dê dest pê kin lê nûke em li wî cihîne baregayê malbendê Yeketî Niştimanî Kurdistan ku ev dibîte yekem malbendê Yeketî Niştimanî Kurdistan her gorey wa zanyariya Ku li qezayekê bête vekirin çunke dîv dîmahîk kongreyê ku hatiye gêran ji layê Yeketî Nîştimanî Kurdistan ve biryar hat bo dan ku tenê li senterê bêjin parêzgeha bêne vekirin lê ev e dê bîte qeza Şingal bîte yekem malbend weko qezayek. Em li nûkel dev Xidir Dawitîn kargêrê Komîta Şingal bizanîn ka mebest pê çi ye yanî weko çi biryara vekirina malbendê Şingar bo çi di vî wextî de hate dan. Bidaya wê hûn gelekî bi xêr hatin. Em ev niha ku biryar hate ka malbendê Şingar bête vekirin, em li mihtacin ka weka evro ka Şingar malbendekî me bête vekirin, em haya tenzîm ka bête vekirin Şingar me. Hîn bînin yanî berî nûke we şeş komîte hebûn. Jimara rêkxistiyê te we zêde bûne, cumhuriyê we zêde bûye ji ber hindî hatiye. Ew ekîd e. Em li wê bawerî ne ka zêde bûye. Û me ji vê em bawer dikirin ke zêde bû me ji vê daxwaz kir ke malbendê me bête vekirinê Şingar de. Gelek cara ketî nîşmanî Kurdistan li vê deverê xelk yanî yan jî hindek alî dibêjin yanî peywendiyê tu wat gel hindek layanên dî bêjin ne peywendiyeka tendurist e yanî peywendiyê hewe rast e an jî hewe hîn têne mutehîmkirin wekû êketî li Şingar bûne eger renge wekû hindek layanê dî bêne tê de. Boçûna hewe çi ye? Bira ev ev roj Şingar de ev layînê siyasî ke hema şixul dikin tê de hema birayên me ne. Çi hizba kurdî be ew birayên me ye. Ew jî wan hizb hene ke tenzîm hebe. Ekîd e ke tenzîm nebe hizb çênabe li tu ciha. Ew jî ke şixulê xwe dikin û em jî bi biratî, bi hevaltî ev ro bi hemû şiklî li ber bi van ehzabê kurdî re Ga muşareket bin. Nûke mezintirîn hêz hîn li Şingalê kî ji bînin? Yanî çi hêzê serekî li Şingalê ne wek? Hêzê serekî serekê ka berê jî ka hebûn êketî û partî bûn û hêzê serekî ew nihankê tu li vê demê dibênî Şingal ne rizgar kiriye. Belê ev e heta nûke şeş komîte li sinûrê qeza Şingal hebûn wekû malbend hatiye vekirin biryar ew e ku rê û rismê wê roja yekşemî bi rê ve çin. Dîsan jî biryara serekî derketiye. Dîsan jî li bere çendîn deverê dî komîte li sinûrê qeza Şingal yên êketin jimanî Kurdistan bêne vekirin.